Navê min Ferîde Îbo, endama Kongra Star Kantona Efrînê. Em weke Kongra Star demek in li Efrînê jî û li vê derê jî û li her alanekê karê Kongra Star tê meşandin. Ev biryarê ku li vê dawiyê dewleta Tirk girtî vekişandina wan ji Îtîfaqiya Stenbolê ji bo parastina mafê jinê diyar dike hovantiya dewleta Tirk li hemberî fikr û felsefa jinê, li hemberî jina azad, tirsa xwe ji jina zana û jina azad ji ber wê yekê jî ji vê biryarê hate kişandin. Rast e piştî kişandina xwe ji biryara Ji Îtîfaqiya Stenbolê tesrîh dan. Tesrîh dan got mafê jinê em ê biparêzin lê ema ke feqet ev li rûyê alemê tenê hate diyarkirin ji ber ku piştî wê îtîfaqiyê pir êriş li ser jinê hatin çêkirin. Rojane jin rastî destdirêjiyê tên, rastî îqtîsabê tên, rastî girtinê tên, dikevin bin çavdêriyê. Bi rengekî pirî hovane û pirî wehşî dewleta Tirk şerê xwe li hemberî jinê diyar dike bi şekilkî eşkere jî. Berî niha bi demekê jî tesrîhekî mezin, tesrîhekî li pêşe dinya alemê dan. Gotin jinek li ku derê dibe ku jin were qetilkirin. Ev jî ji ber ku jin piştî bi fikr û felsefa Rêber Apo hate zanekirin û hate xurtkirin. Tirsekî mezin li hemberî vê yekê di hundir dewletê Tirkiyê de hate çêkirin. Ji ber wê yekê jî bi şekilkî hovane her tim êrişî jinan dike. Jin ji ber ku xwedî îrade ye, xwedî bawerîkî mezin e, xwedî hêzekî ye ku kanibe netewa demokratîk di her ciyekî de ava bike. Li ser vê esasê jî dema jin dest bi kar kir û bi projeyê xwe kirin di milê zanabûnê û zanabûna civakê de û zanabûna jina de bi taybet di kar û xebata xwe de xwe bi rêxistin kir û gav pêş de avêtin. Hovantiya dewleta Tirkiyê aşkere hate diyarkirin. Di Serêkaniyê de, di Kobaniyê de, di Efrînê de na şehadeta heval Hevrîn Xelef bi şekilkî pirî hovane bi destê çeta ji hêlî Hevkariya dewleta Tirkiyê de îspatekî herî mezin e. Ino dewleta Tirkiyê ji jina zana, ji jina siyasetmedar tirsa wî heye. Ji ber wê yekê jî her tim jina hedef digire. Di Kobaniyê de êrişa li ser Kobaniyê hatî çêkirin bi çalakiya heval Arîn Mîrkan Kobaniyê gihîşte asta serkeftinê û Rizgariyê wê misoger bî. Di hundir reqê de dema DAIŞ bi hezara însan dikuştin, însan direvandin, jin dibirin difirotin di wê sûkê de. Rizgarkirina reqê jî bi destê jinê hate rizgarkirin. Yanî hêza ku dinya alem jê ditirsî ev çeteyê ku hatine bi hovana êrişî milet dikirin, jin bîne, zarok bîne, kal bîne, pîr bîne. Bi destê jinê ev hêz hate şikandin. û serkeftinekî mezin di wê derê de hate avakirin. Di Efrînê de dema êriş li ser Efrînê hate çêkirin, piştî şehadeta heval Barîn Kobanî tirsa wan ji jinê piştî şehadetê dîsa dema canê wê perçe kirin, perçe ji canê wê jê kirin. Ev giştî hovantiya dewletê Tirkiyê bi şekilkî aşkere li pêşa dinya alemê diyar dike. Yanê ev biryarê ku ji parastina mafê jinê vekişîn, tirsa wan ji jinê ye û ji bo ji xwe re misoger bikin çi êriş li ser jinê were çêkirin, çi jin were qetilkirin, çi were rastî destdirêjiyê were ji bo çavê xwe domrînin. Tabî ev êrişî tên kirin, ev kuştinê derheqê jinê tên kirin, ev întîheketê derheqê jinê di her cihekî de tê kirin. Çi di hundir erdê Tirkiyê de bûye, çi di hundir erdê Kurda de bûye, çi di alanê ku hatine dagirkerkirin ji hêlî dewleta Tirkiyê de, ev giştî erêkirina hizbê Tenmiyê, Edaletê û Tenmiyê tê de heye û serkêşê wan Erdogan li pişt vê yekê tê kirin. Dinya alem Li hemberî vê întîheketê ku tên çêkirin yanî mixabin çavgirtî ne û damîr û wijdanê wan jî xewkirî ye. Dema em dibên gereke di netewekê demokratîk were avakirin, demokratiyek di hundir dinya alemê de were avakirin, demokratiye dibe ku di ser her du cinsa were avakirin. Lê ema li hundir li hemberî ragihandinê di dinya alemê de di her ciyekî de Dibên mafê jinê heye lê ema ev maf tam nehatî dayîn. Ev maf di her ciyekî de tê binpêkirin, bi taybet jî ji hêlê dewletê Tirkiyê de. Ev sê sal in em ji Efrînê derketine, dagirkariya dewleta Tirkiyê di Efrînê de rojane rojane jinê me li Efrînê rastî îşkencê tên, rastî destdirêjiyê tên, rastî girtinê tên, rastî kuştinê tên. Piranî jin jî ji dest hovantiya çeta û Eskerê Tirk, dewleta Tirkiyê jî bi xwe digihînin astekî xwe bikujin. Yanî bi xwe digihînin merhelê întîharê. Di serê kaniyê de jî ev renga tê meşandin. Di Girê Spî de jî ev tişt tê meşandin. Yanî êrişekî pirî xerab tê meşandin. Me got jî ji ber ku jin piştî xwe nas kir, piştî jin ji keniya azadiyê vexwar, Fikr û felsefa Serok Apo nas kir, xwestin di wê rê de gava bavên û li azadiyê bigerin, ji bo bigihînin avakirina civakekî wekhev, civakekî azad, civakekî ku şer û pevçûn tê de tune bê, aramî tê de hebe, silametî tê de hebe, aştî tê de hebe. Li hemberî vê yekê jî dewletê Tirkiyê her tim êrişa çêdike, kuştina çêdike. Belkî bi sedan jin di hundir hepsê dewletê Tirkiye de ne, di hundir Tirkiye de û di hundir erdê ku hatine dagirkirin de ji hêlê dewleta Tirkiye de hene. Ev jinê ku di hundir hepsê de jî rastî her tundiyekê tên. Yanê însanê ku ji hepsê derdikevin jî ev tundî berçav e. Dosyê wana li hundir dinya alemê tê vekirin lê mixabin heta niha ev dosyana tam li ser tawla ku tê xwestin Nehatî nîqaşkirin û biryar di derheqê dewletê Tirkiyê nehatine girtin. Îtîfaqiya Stenbolê di salê 2021 de hate erêkirin, hin dewlet erê kirin ji bo parastina mafê jinê. 2020 jê vekişî. Ev îtîfaqê ku dewleta Tirk li ser erê kirî, hin dewlet din jî vê re erê kirine ji bo parastina mafê jinê. Bi rastî yanê ti guhartin di hundir îtîfaqiya dewletê Tirkiye de nehate çêkirin. Berî 2001 jin dihatin kuştin, dihatin îqtîsabkirin. Bi bi sedan di hepsa de hebîn, di îşkenceyê herî mezin de derbas dibîn. Piştî ew îtîfaqiye hate lidarxistin û hate erêkirin. Li pêşa dinya alemê îtîfaqekî yanê weke dibên hibrek li ser wereqê bî ji ber ku tu guhertin di wê îtîfaqê de nehate çêkirin. Ji 2001 û heta 2020 û 2021 hîn zêdetir êrişa dewletê Tirkiyê li ser jinê hîn zêdetir bî. Hîn bi sedan jin hatin revandin, bi seda jin di hepsa de hene, bi seda jin hatin kuştin bi erêkirina dewletê Tirkiyê. Bi erêkirina Partiya Edaletê û Tenmiyê yanî ti carî guhertin di hundir sîstema dewletê Tirkiye de nehate bêlkirin. Dewleta Tirkiyê siyaseta wê siyasetekî bêlî ye. Siyasetekî ji derve re rûyek e, ji hundir de rûyekî din e. Di vê îtîfaqiyê de jî ev tişt hate xiyankirin û vê jinê ku me mînakê wê dane di hundir dîrokê de yanî rastiya dewletê Tirkiyê derdixîne meydanê. Meclis Ewropî dibê ku li hemberî vê kiryarê ku hatine kirin dema dewletê Tirkiyê kete Îtîfaqiya Stenbolê erê kir ji bo parastina mafê jinê dibê ku ev maf yanî rastî pêk bata. Lê ema ke feqet dema mafê jinê nehate parastin û hîn zêdetir girtinê jina, tezîbê jina din der hepsa de, binpêkirina mafê jinê Meclisa Ewropî bêdeng ma li hemberî vê yekê. Dibe ku Meclîsê Ewropî di wê demê de biryar bidana mafê jinê rast e bata parastin yanî ne wereq hibr li ser wereqê bima lê ema li hemberî vê yekê tişt nehate kirin. Heta me got yanî li hemberî êrişê li ser jinê tên kirin ev jinê ku din dir zîndana de rastî tundiyê tên, rastî destdirêjiyê tên, rastî tezîbê tên ne Lijnê Ewropiyê Ne Meclîs Ewropî û ne jî mafên mirova û ne jî munezemetên însanî li hemberî dewleta Tirkiyê xwedî biryar bin û xwedî helwest bin. Helwestê wana li hemberî dewleta Tirkiyê heta niha bêdengî ne. Damîrekî wan ê xewkirî, wijdanekî wan ê xewkirî heye. Dibe ku ev damîr û ev wijdan hêdî şiyar bibin. Li hemberî vê kiryarê ku têne kirin, li hemberî vê mafê jinê yê ku hatî binpêkirin şiyar bibin. Ji bo rast mafê jinê were parastin, ne gotin bê, yanê di erdil waqî de rastî li ser erdê mafê jinê were parastin lê ema mixabin ne Meclîs Ewropî û ne Munezemetê Însanî li hemberî dewleta Tirkiyê û li hemberî vê tundiyê li ser jinê, êrîşê li ser jinê tê kirin, ti biryar û ti helwestê xwe diyar kirin. Ema weke jin çi dibe bila bê. Ev êrîşê ku li ser me tên çêkirin, li ser jina tên çêkirin, em weke jinê Efrînî yê ku bi darê zorê ji Efrînê derketine, em êriş li ser xwe jî dihesibînin. Çi dibe bila bê, em hêzê hîn zêdetir digirin. Li hemberî vê êrişna hîn bi bîr û bawerî em bigihînin azadiyê, azadiya jinê di her ciyekî de, em kar û xebatê xwe hîn zêdetir xurt dikin û bilind dikin. Hîn zêdetir em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ji ber ku ronî li pêşa me vebûye, rê li pêşa me sererast bûye. Mînaka mezin ev şehîdê ku di xeta azadiyê de canê xwe feda kirine, em şopdarê wê însanan e û çi dibe bila bê, em ê hedefa wan, armanca wê însana pêk wînin werin û heya jinek bindest heye îşkencê dibînê, zulmetiyê dibînê, em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin, ti carî em venagerin, em di vê rê de berdewam dikin heta ku em digînin. Wek hevîkê dindir dinya alemê de ava bikin.